Bi xemgînî ez sersaxiyê ji malbata bihiştî Emîn Emîr re dixwazim û vê kuştinê ev dikeve benda kuştinê, dikeve benda îxtiyalê ku ev anasirê ê PYD eskerê wan in bê çin pê rabûn û kirin ji ber ku me hebs jî dîtine ez şermezar dikim. Bêguman ev ne sinç û xweyî û xuriska miletê Kurd e. Ev çanda Be'sê, çanda Be'sê Sûriyê, çanda Be'sê Iraqê ye ku ew wan bi vî karî radibûn. Xelkê me jî mixabin û sed carî mixabin ku ji wan hînî vê vê seqafetê, vê çandê bûne. Dema ku em dîrokê dişopînin ji serdema Mîtanyarê û a Mîdya ta bigihê şanişahê Îranê malbata Exmîniyan ji ji hoza şiwankaran ji ber em dibên şivan ew dibên şiwankar ji ber ku kurd bûn, kurd dadmend in, kurd adil in, carekê tenê kurd neketine vê Vê şaşiya mezin ku îro xelk ji me dibêj dikin eyb, dibên kurd tirskar in. Bêguman ev kara xizmetê ji dagirkeran re dike, ji tirkan re dike, ji rejîma Sûriyê re dikin. Ev tu carî kurd sûdê jê wernagirin. Karekî pir şaş e û karekî heger bi hemdê xwe bin heger bê hemdî xwe bin. Ji neyarê Kurdan re vê xebatê dikin. Ji ber ku di sala 21ê, di bîstan 21ê dîsa hewldan çêbû ji dewletên zirhêz ku rêveberiyek Kurdî, îdarake Kurdî di Lîwa El-Mûsil de çêbibe, dîsa Tirka bi hana wan ev bû, digot Kurd xwe bi xwe li hevdû nakin, Kurd nehêjan ku dewleta çêkin û rêveberiya xwe bikin. Wê çaxê mixabin alîgirê wan jî pir bûn. Di Lozan de têk çû ev muahede hanî. Lê tevî wilo jî ez geşbîn im ne reşbîn im. Ji ber ku îro em ketine qonaxeke din. Maza ku rêbaza Berzanî, rêbaza xelasê heye û hinek hene pê digirin û hinek hene li pey dimeşin. Bi serokotiya Mesûd Berzanî ev milet wê mavê bike mafê xwe, wê heqê xwe bistîne û em tev di divê alîgir bin jê re. Di vê warê de dibêjim gelê li ber xwe dabin nemane bin dest û jar. Rêbaza Berzanî ye, serkeftin tê de diyar, azadî mafê me ye, bimri kesê çavnebar. Ev kesên çavnebar ê ku yekitiya Kurdî ji hev dixînin û têk dibin, ev kesana wê bikevin, wê quwa din, quwa xêrê wê ew ê bi ser keve. Ez xatir ji we dixwazim û careke din sersaxiyê ji malbata nemir, ji malbata şehîd, ji malbata bihiştî re dixwazim û serê miletê Kurd sax be û ev ne şehîdê ewil e û ev wêneyê di dwa be û em ê gelek şehîda deynin. Tu mileta qendil Kurda şehîd dananîne lê mixabin hetanî ana xêrnexwaz nahêlin.